Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala car carna bela û musîbeta bi ser Muslimana de dişênê ji bo wî ku tewbe bikin vegerin ji gunehê xwe poşman bibin. Ev jî firseteke ku Allah Teala didê ebdê xwe yî bawermend. Ev firseteke ji bo ku em qanûnê Rebbê xwe bi bîr bênin. Heke me îbret jê girt ji xwe baş e. Heger me îbret jê negirt wê mestir xirabtir wê Allah Teala êdî bela bi ser me de bişênê. Ev deprem jî, ev zelzele jî, ev erdhej jî Ji aliyekî ve ku em bi çavê îbretê lê mêzênin elhemdulillah. Me heq kiribû ku ev hate serê me. Ji bo ku mestirê vê newê serê me dibe ku em tobe bikin. Miletê me zêde zêde bi ser xwe ve çûbû. Em hemû bi hev re em ser xwe ve çûne. Di zinayê de, di fuhûşê de, di çîplaqbûnê de, di rûtbûn û tazîbûnê de, di bênamûsî û deyyûziya zilama de, di bêedebî û bêheyaya zilam û pîreka de, di faîzê de, di îçkiyê de, di qumarê de. Milet zêde zêde ser xwe ve çû. Em bixwazin ku milet nas bikin bê çawa ye ha vaye li nimûneyê milet temsîlciyê milet rêzan û rêberê milet pêşîvanê milet evan taqîbçiyê wan ê ku taqîb dikin di TikTokê de. Nehdeh heb însan hene. Her yekî ji hindikayî ve milyonek, du milyon takîpçiyê wan hene. Dema ku em dibê herama bi guneha vî tiştî nekin, ya ew dibê hûn dîn teng dikin, mana xwe em keyfê nekin. Em keyfa xwe nemêzin, em eğlencê dikin. Û yê ku rê didê va pîseka va xiraba jî dewleta layîq û demokrat a. Cesaret ji wê distênin. Ji ewletê jin û mêr pê ve tiştekî di canlı yayınê xwe TikTokê de nabêjin. Û milet wa diecibênê. Bi van tiyatroa, bi va şanoa, bi va dîzê fîlmê xwe, bi va rêze fîlmê xwe reklama zinayê eşkere eşkere dikin û kesek tiştekî ji wan re nabêje. Helbet wê Allah Teala cana şeqa me li me bixe.